Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re hadisekî wisa xweşik bêjim ku di malekê de derbas bûye. Hadisekî pir xweş e ku kûçik û dîk bi hev re xeber didin, axa bi zimanê wan zane. Hinek tişt hene ji me tirê qey ji me re bixêr in halbikî ne bixêr in. Hinek tişt jî hene ji me tirê qey ji me re ne bixêr in halbikî bixêr in. Em başiya wî Xweda dizane. Îcar ka em vê hedîsê guhdarî bikin ka sonî diçe ku derê em ê çi jê derxin yanî. Zemanê Hezretî Mûsa de ye zilamek axa ye, zengîn e. Diçe bi Hezretî Mûsa dibê tu ji Reb re, Rebê xwe re, Rebê me re dua bikî. Ez bira bi zimanê heywana bizanim dibê. Heywanê me ne xeber didin ez ji wan fehm nakim, ez jî ji wan fehm bikim ka dibên çi. Hezretî Mûsa dibê dev jê berde dibê. Tu çi bikî zimanê kûçikê, zimanê tûtikê wesayre van tişmişta ê dîka. Hera dibê wela ma ez jî hîn kim xêvê çi be. Hezretî Mûsa dike nake dibê bêje. Hezretî Mûsa destê xwe bilind dike dibê ya Rebî tiştê ku dixwaze tu bidî yekê filan. Xwedayê Teala duaya Hezretî Mûsa qebûl dike êve tê malê. Ev axa tê malê serê şeveqê hê zîye dertê ber derî dinêre kûçik û dîk bi hev re xeber didin. Weyî dibê wela va duayê Hezretî Mûsa qebûl bûye dibê ez ji wan fehm dikim wa bi hev re xeber didin ka bi ser dibên çi guhê xwe dida wan. Kûçik dibê ey dîk dibê wela ez birçî me. Ez birçîna dikim bimirim dibê ka em ça bikin dibê çarekî dibê dîk dibê miraq neke. Dibê çi ez miraq nekim? Dibê miraq neke bi îro kerê axa bimire kerê xweyê me bimire dibê. Wê bavê ser poxanê çoplixê dibê tê pê kêf bikî dibê tê ra tê mehekê zêdetir heye dibê miraq neke dibê berê êvarkê ve ker bimire dibê. Tabî axa fehm dike. Axa dibe pir baş e min vî vî zimanê heywana hîn kir dibe. Hema radibe axurê kerê derdixe û dibe pazarê kerê xwe difiroşe. Dibe ker bira li ba min nemire dibe. Ez ê pere kar kim dibe. Halbikî dînê me viya nabêje dînê me dibe hevdû nexapînin rast bin durust bin dibe. Hema malesef îro Gelekî esnafê me jî hene, malê wî xerab e dibê baş e, çil dikanê heye dibê baş e, tarîx derbas bûye difiroşe wesayre wesayre. Tu maqekî di dipirsî, bi zorê wê maqa kurban heye wî dixistiyê te mesela. Halbikî rast e pere dikeve qasê ema bereket jê derdikeve. Ew pere di cîkî din de diçe. Neyse axa ker dibe difiroşe tê dibê wela pir baş bû min kerê xwe firot dibê, dibe mêrik dimire namire ji me ne derde dibê. Dibe serê şeveqê axa di ser ber deriyê dinere ez kûçik û û dîk bi hev re xeber didin. Kûçik dibê dî ka te do go wê wê ker bimire û ker nemir dibê ez birçî me dibê ka wê çawa ve dibê. Dîk dibê wellahî dibê ker mir axa wî bir firot dibê. Birax neke dibê îro wê hesp bimire hesp wê îro hespê axa bimire dibê têra tey dima hey hesp mezin e xurt e dibê. Axa dibê wellahî pir baş bû dê min zimanê van heywana hîn kir dibê pir baş bû dibê. Ha min do kerê xwe xelas kir nemir îro jî ana jî hespê bim bifiroşim ez ê pere kar bikim dibê çima hesp li ba min bimire dibê dinyakî pere dike radibe li hespê sar dibe yalla berê xwe dide pazara şeher. Hespê xwe jî difiroşe. Xelkê dixapîne. Tê. Tê malê dibê wellahî min kar kir dibê ana kerê min mirbûna û hespê min mirbûna dibê. Lê min ji kerê jî pere kar kir ji hespê jî pere kar kir. Neyse serê şeveqê dîsa dertê ber derî dinêre dîk û Kûçik bi hev re xeber didin. Kûçik dibê dîk, dibê çi, dibê bû du roja tu min dixapînî. Te got kerê bimire ker nemir, te got wê hesp bimire hesp nemir. Ka ca ez ê ça bikim? Dîk dibê wellahî ker jî mir û hesp jî mir. Axa wan firot ba mala xwediyê xwe mirine. Miraq neke dibê îro wê xulamê axa bimire, kanî kolê wî wê bimire dibê. Heq ew ê xwarin marikî çêkin da emekdariyê wê dibe û ê zêde bavê derve em ê bixwin dibe. Ez ê jî bixwim dibe. Ê kûçik dibe baş e. Ku wa pê dihese dene berê xulama kola kirîne firotine zemanê berê îslamiyet viya rakirin mesela. Axa kolê xwe jî dibe pazarê difiroşe. Yek wî dikire û axa tê malê axa dibê wela min kêf kir dibê baş bû dibê ez çû Bahetî Mûsa min got ji min re dua bike a binê dibê min zimanê wan hîn kir dibê ji min re çiqas feyde tê de heye dibê. Ka min nizamûna kerê min jî diçû hespê min jî diçû dibê û kolê min jî diçû dibê min her sa jî firot dibê. Dibe serê şeveqê axa ser ber deriyê kûçik û dîk bi hev re xeber didin. Kûçik dibê dîko dibê îro siro tu virê mezin dikî dibê. Te min xapand te got wê ker bimire ker nemir, te got wê hesp bimire hesp nemir. Te got wê kole axa bimire kole jî nemir dibê. Dîk dibê wellahî ez te naxapînim baş goya xwe bide min dibê. Dibê ker jî mir li mala xwediyê xwe mir dibê, hesp jî mir li wirê mir dibê û dibê kole jî axa firot li mala xwediyê xwe mir dibê. Meraq neke dibê îro berê êvarkê wê axa bi xwe bimire, wê xwarina çêkin, wê çîtla bidin serê dibê, em ê kêf kin, wê tazî werine herin dibê, qe meraq neke ev neqil xelasî tune dibê, axa nayê firotanê jî dibê. Wiha dibêje axa ziravê wî dixete. Wey wey dibê ev çi bû ya dibê rast e ne rast e dibê wela rast e. Ker mir dibê, hesp mir dibê, kolê min jî mir, baz de diçe ba Hetî Mûsa. Baz de diçe ba Hetî Mûsa dibê ya Nebiyê Xweda tu dua bikî ji Rebê min re, ji Rebê xwe re. Tu dua bikî dibê bira emrê min dirêj bike. Wellahî dibê gotina dîk rast derket dibê. Hetî Mûsa dibê min ji te re got kî Pey tiştan nekeve, zimanê heywana hîn neke tê çi bikî jî dibê, hal bikî dibê, eger ku kera te bimira ne kera te ji te re dibû sedeqe. Meriv nizane hinek tişt tê pêşiya meriv diçe dibê, te nehişt ker bimire, ku kes bimirana hesp jî ji te re dibû sedeqe, diket pêşiya umrê te dibê, te nehişt hesp jî bimire, te çû mêrkê xerîb xapand. Ew jî çû dibê, Kolê te wê bimirana, tê ber ketina, tê maddî zerar bikirina, ema wê Xweda Teala tê kirina sedeqe ji te ra û umrê te hinkî îcabinde dirêj bibûna dibê, te nehişt ew jî bibe, wellahî çara te tune dibê, bîllahî çara te tune dibê. Berê êvarkî tê bimrî dibê, ava en zor yek jê jî ev e ku meriv zame merivê kingê bimire, Baş e ku însan nizanin wê kingê bimirin li pêşiya xwe zemankî dirêj dibînin yanî ava te wî jî hinda kir dibê. Min ji te re got zimanê heywana serê te neke tê hîn neke dibê. Axa vir da dike wir da dike wesaîre dibe berê êvarkî wextê zemanê ku dîk gotiye axa dimire. Axa dimire tabî axa dişon defin dikin û tazî wî tên diçin de eger çend dekî sa xwarina çê dikin wê zêde tirşînin derva dîk û kûçik û tûtikê dinê û heywanê dinê timamî pê kêf dikin. Îca gelê temaşevana heqîqeten hinek tişt merdivê qey zirar e ji meriva re kar e. Hinek tişt jî merdivê qey kar e helbkî di pêşê de ji meriva re zirar e. Em başî Xweda dizane. Îca gelê temaşevana me çi kir? Em rastî bikin, em kesî nexapînin. Ticareta ku me kir em ticaretekî bi dirust bikin. Maalesef tucarê me îro, esnafê me îro ku meriv diçe dikanê wan hema jê ku tişkî bifiroşe meriva pere têke qasa xwe. Tamam bifiroşe ema bi rastî bifiroşe bi re bereket têke vekê. Em giş bi rastî bikin. Greva ku em dikin çi grev de bira ve tiştêk ji me were em bi rastî greva xwe bikin. Em perê xwe helal bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda.